Peymangeha Rojîna. Peymangeha Rojîna ya bilindkirina astê zanistiyê qutabiyan û fêrkirina zimanan. Peymangeha Rojîna êkem peymangehe hatiye damezrandin li seranserî Badînan. Her wiha me xulên fêrkirina zimanê Îngilîzî û Tirkî û Erebî û Fransî hene. Hello, my name is Evin. In fact, before I came to Rojina Center, my English was not good, but I now I got much much better. So now I can read, I can write, I can speak in very good way. And thank you, Rojina Center. Peymangeha Rojîna xulên taybet hene bo hemû babeta û bo qonaxên bineretî û amadeyî li ser destê mamostayên pispor û şareza. Hi guys, my name is Salam Anto. In Rojina Center, you're gonna learn how to pronounce the words and sentence perfectly. Thanks for Rojina Center. Peymangeha Rojîna keş û hewayekê aram û cihekê taybet bo bêhnvedana qutabiyan terxan kiriye. Stafê Peymangeha Rojîna ji desteyeka mamostayên nimûne pêk dêtin. Zimanê Kurdî Mamosta Beyar Yûsif û Mamosta Îmad Ehmed, Zimanê Erebî Mamosta Salima Remezan û Zimanê Îngilîzî Mamosta Şêrzad Saleh, Mamosta Beşar Xalid. Fîzya Mamosta Îdrîs Xelîl, Kîmya Mamosta Amir Yûnis û Mamosta Birhan Remezan û Mamosta Elî Sadiq. Bîrkarî Mamosta Diyar Mistefa û Mamosta Mizgîn Mihemed Salih û Mamosta Nazinde Kerîm. Zîndewerzanî Mamosta Amar Mihemed û Mamosta Hogir Şikrî. Zimanê Îngilîzî Zaravê Emerîkî Mihemed Hisên. Her sal navên qutabiyên Peymangeha Rojîna di lîsta êkem de li ser astê herêmê. Ez qutabî Vejîn Ednan spasiya Peymangeha Rojîna dikem ku bi harîkariya wan ez şiyam nifra 98.5 bi dest xwe bînim. Peymangeha Rojîna ya Ehlî di mawê heşt salan de ya berdewam e li ser bilindkirina astê zanistî yê qutabiya li deverê û dewrûberî. Navnîşan, Akrê gereka serhildan Hecî Xennî beramber mizgefta Hecî Ehmed Çiro. Bo pitir pêzanînan peywendiyê bi vê hejmara mobaylê ve bikin. Hecî gotinê ku pireya mamostayên Peymangeha Rojîna xolên taybet li Akrê û Dihûkê pêşkêş dikin. Peymangeha Rojîna pêngavek berev ayîndekê geş. Têbîniyekê, Me filmê sala 1950 ê kar îna. Çunke Silver wek ekter zîrektirîn ekter bûye heta nûke hindî filmê Treasure Island hatîne çêkirin. Hindek peyv wî kar tînan ke heta nûke jî çetên deryayê bi kar tînin li filmê Nîda wekî Jack Sparrow di filmê The Pirates of the Caribbean. Têbîniya duyê. Qutabî tişê di vî filmeyî kar bînî demê derfet nebît li ew rojên ku ezmûn nêzîk dibin kitêbê hemiyê bixînît tişê dubare sehkete vî filmeyî. Treasure Island by Robert Louis Stevenson. Bîra min ji wî dê dibêje dihî bû. Ew hêdî hêdî hatibû ber dergehê meyxana Admiral Benbow. Sindoqa wî li dîfî bû, li ser erebonekê. Yo ho! And a bottle of rum. Drink and the table had done for the day. Yo ho, and a bottle of rum. Treasure Island Episode 1 Xeleka yekê Beşê yekê The old sailor comes to the Admiral Benbow Deryavanê pîr dihêt bo meyxana Admiral Benbow. Klasekê me Ewî li dergehê çayxanê de û demê bavê min dervekirî, wî bi toreyî daxwazê gilasekê mey kir. Ew zelamekê bi hêz bû, pirçeka dirêj hebû. Digel çakêtekê şîn yê kevn li ber bû. Destêt wî dizivir bûn û reş û pîs bûn. Birînek ji cihê şîrî li ser rûyê wî bû. Vêre kenarekê xweş û aram e bo çayxanê. We got û berê xwe da dewrûbera û kenarî, paşî berê xwe da çayxanê. Were heval. Halê min bike da vê sindoqê beyne di jor de. Gazî zelamê barhelgir kir da halî wî bike di sindoqa wî bînte di jor de. Gelek baş e. Xwarineka sade û mey her hinde min divêt û hîç ne. Û ew girê he da çavdêriya papora bikem. Hîn dişên gazî min bikin bi navê kaptin. Aha, ez dizanim te çi divêt. Bi sîmayekê tora got. Wî sê yan çar parekê zêr havêtin pêş xwe. Hemî roja li ser kenarî bû û li ser gira bi tiliskoba xwe çavdêriya çeta dikir. Hemî şeva da li ber agirê mey vexwit û gelek cara bersiva axivnêd me nedida. Her dem yê tora diyar bû, em fêr bibûyn ku xwe ji wî dîr keyn. He gelek ditirsiya ji wan deryavanên ku dihatine meyxanê. Rojekê bi aramî sozek da min ku hemî heyva parekê zîv bidete min eger ez. Cêm, sozê te me te. Hemî heyva dê parekê zîv deme te. Eger çavê te li deryavanekî bîtiyê peyekî hat. Min agahdar bike. Kaptinê gelek meyve dixwar û stranên xwe yên bi tirs digotin sebaret bi kuştinê. Û her dem da destê xwe li mêzê der da bêdeng bîn. Berî çêrokên xwe yên tirs bêjît ew ê deryayê de rî dan. Hemî çêrokên wî. Derbarey sêdaredanê û gerdelûla û derya û tawana bûn. 15 men on a dead man's chest. Yo ho ho and a bottle of rum. Drink and the devil had done for the rest. Li wan mehên ku deryavanê pîrî def memay. Rojekê bavê min yê nesax bû, diktor li vê sîhat da çareser ket. Û diktorê têgehiştî li wê jorê rûnişte xar, ewa ku kaptinê pîs dirînte xar û stranên cara gotine ve. Drink and the devil had done for the rest. Yo ho ho and a bottle of rum. Doctor Livesey was giving orders for care of my father when the captain banged his hand on the table for silence. Hemî bêdeng bûn lê bi tenê doktoriyê berdewam bû û diaxift. Paşê kaptinî got. Bêdeng be! Tu digel min î berêz? Doktorî got. Min bi tenê tiştekî heye bêjme te berêz. Eger tu herî berdewamî zormey vexwî, ev cîhane demekî nêzîk de ji pîsekê wekî te rizgar bît. Kaptin rabû ser pêyên xwe û kêra xwe ji berîka xwe îna der. Doktor ji cihê xwe neçû lê bi aramtir axift. Ez kesekî yasayî me û dadwer im. Her wisa nojdar im. Wê kêrê dîr bêxe eger diçe dadgehê û heye sêdaredan. Ev paşî çend demeke nexweş bûrîn û li dîmayekê kaptinî kêra xwe kire di berîka xwe de û hêdî garê nîşte xar. Paşî diktor çû. Treasure Island Episode 1 Beşê Duyê Black Dog Sayê Reş. Spêdeka zîbo ya meha êk, demê ku kaptin li ser kenarê deryayê bi teleskoba xwe ve bû çavdêriyê, dergehê meyxanê vebû û kesek hate jûr ku min çi cara nedîtbû. Şîrek ber qayîşa wî rabû û rengekê kirêt hebû û du til ji destê wî yê çepê jê vebûbûn. Rûnişte xwar li ser mêzekê û gazî min kir û got xwe nîzîkî min bike. Ev mêze ne hevalê min Billy Bones ye. Wî pirsyar kirin bi sîmayeke xerîb. Ew ya kaptin ye. Belkî niha pêşne hevalê min kaptin. Ewê birîneke ser riyê wî û her demê keyfxweş e demê serxweş. Aha, belê. Kurê biçîk, niha bêje min ka hevalê min Bêl li vêrê ye? Ê çûye piyasekê ji derve. Niha dê zivrî te ve. Baş e. Ava hevalê min hat Bêl. Ez û tu diçîne pêş dergehî û surprizeka biçîk bo Bêlî dirust keyn. Li dîmahîkê kaptin hat û çû berev mêza xwe ya têştê. Xwe bilak dokî ez li pişt dergehî veşartim û gelek tirsiyam demê min dîtî şîrê xwe îne ji derve. Zelamê biyanî got, Kaptin zivirî û berê xwe da me, ser û çavê wî spî bûn ji tirsa. Were Bill. Tu min niyasî bêguman hevalê te berê paporê. Ev paşî çavêt kaptinî ziq bûn û got. Black Dog. Belê rast e. Black Dog e. Yê hatî di hevalê xwe yê berê bibînî Bill. Me ê ku di nedîtiyeyî ev du tile min ji dest dayîn. Wî destê xwe rakir û bilind kir. Paşê min hindek mey bi wan îna û ji wê jûrê derketim. What happened after Flint drifted us low boys on the sea? No one could find it without his map. They find the treasure where it is, Billy. Where's the map? Têbînî, Li kêm ciha dêwargêranî bînî bi rengê zer. Ew bi tenê bo ronkirine vê ye da ku qutabî ji bîr neket. Ya giring e merema wan têbigehî. Kaniya nexşe yan gencîne. Ya giring e bizanî ka wan behsî çi dikir. Yekem car dengê wan yê nizm bû, paşê hêdî hêdî bilind bû û tore bûn. Aha! Paşê ji nîşkekê ve dest bi axiftinê neşirîn kirin û min hay jê bû tiştek bi erdî ket û dengê şîra hat. Û hewarek ya êşanê bû. No, no, no! If I'm going to hang, then everyone will! Needs an order from his captain to tell him when to buckle his No, boot in the no! morning. Min dît Black Duke revît û kaptin yê bi dî ve û her duya şîriyet destê wan da. Black Dukeê xîn ji milê wî diçû lê Black Duke bi leztir rê ve diçû. Derket û çû ser girî. Kaptin hate jûr da û got. Jin. May. Lê demê we gotî ewî palê xwe da bi dîwarî. May. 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 Ewî her dubare dikir. Divêt ez li vêrê dîr kevim. Min kire xarda mey bû bînim, paşî min ageh ji dengekî bû yê keftinê. Paşî ez çûme di jûr de û min dît kaptin ku yê ketiye erdî. Bêhna kaptinî ya kurt bû, bi zorî bêhna wî dihat û diçû. Çavê wî ketine ser yek. Dayika min ji nihûmê dê hate xar, lê me nezanî çi bikey. Her di wî demî de Doktor Livesey hat da bavê min çareser ket. Ewî celteya lê da ji ber ku gelek ya vexwarî. Ez dê şiyanê xwe hemiyan karînim da ku wî çareser kem. Doktorî we got demê berê xwe da wî. Paşê doktorî cilket kaptinî danan da ku karê xwe dest pê biket. Û min hindek tatû dîtin li ser milê wî wisa dihatine vexwandin. Min sê tatû din ser destê wî nivîsîbûn, Here is luck, yanî şans, a fair wind, bayekî xweş, diyar e ke bi dilê çeta bû paporan bayekî xweş hat ba dibêjin bayekî adil e yê xweş e, and Billy Bones û leqebê wî jî. Bi hinek ser ve çû berê kaptin çavê xwe veket. Êkem car wî berê xwe da dewr û berên jorê. Paşî pê kol kir ku rabîte ser pên xwe û hewar kir. Come Black Dog! Çi Black Dog li vêrê nîne? Doktorî got. Celteya li te dayê hindî te ya vexwarî. Niha. Ewa min divê dibêjme te ew e ku gilasekê dî te nakujît, lê ku te yek vexwar, dê yeka dî jî vexwî û eger tu nehêlî dê mirî. Were niha di harî te bikem te beme ser cihên te. Me pirê ve bir û bir bû nihomê duyê bû ser cihên wî. Divêt heftiyekê li ser ciha bimînît. Diktorî got demê me dergeh girt. Ev e baştirîn çareserî ye bo te û bo wî. Eger celteka dike li wî bidet, dê bi dîmahekî nîşana wî. Episode 1 Beşê 3 The Black Spot It is a sort of warning Xala reş Êk ji nîşanên gefekirinê û kuştinê. Nêzîkî nîvro bû. Ez çûm da kaptinî bibînim. Lê diyar bû ku yê xemgîn û nesax e. Cim. Hemî heyva min parekî zîviyê dihate. Tu jî dî piçek meydeya min, mana deya min. Lê diktorî. Ma diktor çi dizan derbarê jiyana deryayê? Bêjme te ez her yê mey jiyayîm. Diktorî bi xwe got ku gilasek min azar nadet. Geniyek zêr deme te eger hindekî bûn bînî çi? Because he was speaking loudly and my father was ill, so I agreed. Min pare te nevêt. Ji bilî bihayê deynê babê min, gilasekê zêdetir nademe te. Min we gotê çunke wî zî bi zî qerzê xwe nedida. Demê min bo înay bi lez ji min wergirt û hemî vexwar. Niha baştir im. Heta kengî pêtiviya li ser van ciha bimînim? Heftiyekê bi kêmî ve. Min bersiva wî da. No! Ez neşim bimînim. Kaptinî hewar kir. Min pê ku kir da harîkariya wî bikim, lê bêçare bû. Paşê xwe berdava û bêdeng bû. Jim, ewan sindoqa min a deryayî ya kevin divê. Captain! Eger neşiyam birevim, tu here nik doktorî û bêjê da polîsa bîn te Admiral Bimbo û di hevalên Flîtî hemiya desteser ket. Hemiya ewê mayî. Ez hevalêkê Flintî bûm û bi tenê ez cihê wê dizanim. Wî radestê min kir demê da mirît. Lê çi tiştan nebêjiye diktorî heta xala reş radestê min dike. Yan heta dubare tu Black Duckî li vêrê dibînî. Ah, ah. Ew deryavanê pekî. Lê xala reş çi ye kaptin? Min pisyar kir. Ew êke ji nîşanên agadarkirinê û kuştinê hevalê min. Eger bo min îna ramana wê ew e ku dê min kujin ew tiştê min heyî dê ben. Bila çavê te vekirî bin cêm û sozê deme te dê nîva wî tiştî deme te. Kaptin! Nizadê çi kem eger hemî tişt başî rêveçûn ya û kaptin dibêjît. Ez jî nizanim. Lê babê min ê hejar her di wê şevê de ji nîşkekê ve mir. Hemî cîran hatin û gelek kar me hebûn. Vêca ji ber karî û bi xema min berê kaptinî jê nemabû. Roja paştir kaptin hate xar. Biçek xarin xar û hindek mey bo xwe îna. Ew şeva berî babê min veşêrin. Kaptin heriyê serxweş bû wekî cara rinîşte xar ser mêza xwe û şîrê xwe li pêş xwe danabû amade kiribû. Û her stranên xwe yên berê yên nexweş digotin. Lê heriyê bêçare bû û diyar bû yê xirabtir cê dêt û ne baştir. Piştî çend rojeka nîvroyeka sar û temûmij bû û ez piya ve ji ber dergehê rastiya bûm. Esiyê bi xem bûm û min hizra babê xwe dikir. Demê Esiyê rawestiyayî min dît ku kesek hêdîkayê dihêt rêk û rêk. Zelamekî kûre bû, rêkê dihat û tipa tipa dariyî bû li pêş xwe dida û perokek li ser çavê û difna wî û yê kûre û piştkîz bû. Min çi cara mirovê di wesayê kirêt û bi tirs nedîtibûn di jiyana xwe de. Pîçek dîr ji cayê xanê rawestiya û bi dengekê bilind got. Xweş mirovek li vê rê heye pêş te korekî hejar ka niha ew li kî ve ye. Tu yê li Admiral Bimbo! Min bersiva wî da. Destê xwe bi dev min kenco û min bibe jor da. Min destê xwe kire destê wî da lê wî zelamê bi tirs tund givaşt. Ez rakêşam û nêzîkî xwe kirim û got. Na kuro min bibe jor da. Bonê kaptinê. Ez benî. Ez neşêm. Ew ne wekî berê ye. Yê rûniştiye û şîrê wê amade ye ku. Min bibe jor da eger di destê te şikînim. Wî got û milê min hêl rakêşa. Û ew nexweştirîn û bi tirstirîn deng bûy min hay jê bûy. Ez gelek tirsiyam. Vêca min bir bo wê jora ku kaptin lê dirîn te xwar. Kaptinê hejar serê xwe bilind kir û diyar bû ku gelek yê tirsît. Na Bill, hemal ji cihê xwe rîne xwar. Piu. xwe yê çepê rake kuro û destê wî yê çepê bigire bîne nik destê min yê rastê. Me her du ew çend kir, ewa wê gotiye me. Wî tiştek kire destê kaptinî de û kaptinî yekser destê xwe girt. Paşî zelamê kore ji nîşkekê ve çû ji derve. Ez piya ve ji cihê xwe nelivîm û min haş tipe tipa dariyê bû cad û cad çû xwar. Kaptinê serê xwe nevî kir û berê xwe da destê xwe. Demjimêr 10. Kaptinê hewar kir. Min şeş demjimêr yetmay derfet. Kaptinê wiha got û pêkûl kir rabîte ser pên xwe. Ekser wî destê xwe havête hefka xwe û dengekê nexweş yê mirinê ji wî hat. Digel wî dengî ekser ser û ser bi erdî ket. Min gazî dayika xwe kir lê her di wî demî de kaptin mir. Dadê, ez hewara min were.